Partiya Demokratîk Kurd ya Sûriyê piştî civîna xwe ya koma navendî daxuyaniyek di derbarê rewşa dawiyê de parve kir. Partiyê got ji ber ji şerê Şêx Mexsûdê û heta rewşa li Dêrhafir û Reqa û Dêra Zorê ew di hemû bûyerên ku pêk hatine de ew kêmaniya xwe jî dibînin û dibêjin ew şanazin ku weke partiyê jî di şoreşa lihengiya ku heyî de jî ket û xebat ji bo wê danemeşandin. Partiye diyarkir ku şerê Şêx Mexsûd û Eşrefî û heta vekişîna jî Dêrhafir, Dêrazor û Reqayê û pêre kelem û pirzîrekên di rêwîtiya projeya siyasiya ku tîrmeha 2012 de li Rojava dest pê kir, ew şerîkên hilgirtina berpirsyariya bûyerên dawiyê ne. Her weke partiyê diyarkir ku ew ji bo bidestxistina destkeftîyan û rizgarkirina herêmê ji terora tarî jî şanazin. Partiya Demokratîk a Kurd a Sûriyeyê got ev desthilatdariya heyî demkî û nikaribe bibe desthilateke veguhêz û eger rawakirina desthilatê tê xwestin gereke hevkariya rast bi riya Kongreke Niştimanî li ser bingeha biryara 22 pêk were. Her wiha behsa Meclisa Gel jî kir û diyar kir ku gavên ji bo avakirina Meclisa Gel a Sûriyeyê bê hempana û di naverika xwe de dikare navê Meclisa Şêwirê ku bi fermana desthilatekê tev digere bêkirin. Partiyê her weke dest nîşan kir ku bê avakirina Sûriyeke Demokratîk pirreng û nenavendî û naskirina hebûna gelê Kurd ew welat nikare ji aloziyê rizgar bibe.